Hêzên me tedbîrê xwe girtine, ev gel wê bikaribe tedbîrê xwe yê pêşerojê wekû ku hêzê xwe tedbîr girtin alî eskerî de nikare dijmin ti zerarê bide, ev gela dema pêş de wê sîstema xwe yê parastinê a aborî jî çêbike, a jiyana zarokê xwe yê diçin dibistanê jî wê çêbike, a xebatkarê xwe jî wê bide çêkirin. Wê jiyana xwe çêbike û tedbîr li hember êrîşê dijmin wê bigire. Rast e, şehîdên me hene, lê ev ya dersekî pir mezin e ji me re. Wekû Efrîn çawa ders bû ji me re, wekû Serîkanî çawa ders bû ji me re, wekû Girê Spî çawa ders bû ji me re. Me karibû di alî eskerî de li hember tedbîr bigirta, taktîk, stratejî û uslûb pêş bixista, wê li hember vêna jî taktîk, stratejî û uslûb pêş bikeve. Wê hêzê me cewaba me mezin ku heta niha me di alî eskerî de ti windahî nedane. Me hemî reng teknolojiya Erdogan ku pê propaganda xwe dike me vala derxistiye. Hêzên me li her derê parastina vî welatî dikin û di demê pêwîst de jî cewaba pêwîst li dijmin dixin û nayên tehrîka dijmin, nayên tehrîka terorîst û faşîsta. Li hember wêna rêbazê rast, uslûbê rast, taktîkê rast, stratejiyê rast bi kar tînin û kengî pêwîst dike wî çayî derbe lê dixin û di çerçeva lêhûrbûna civakê de xwe rêxistin dike, parastina armanc û hedef û proja civakê dike. Ji lewra wê bersiva me li gor pêdiviyên civakê be.